Berê bînerên hêja ev demeke dirêj e di rojava sereke de pêvajoya aştî û civaka demokratîk bûn êdî di vê çarçoveyê de jî pêşnûmeya qanûna çarçeve weke mijara serekeya bi rojan e. Di rojava gelê Kurd û herwiha ya Tirkiyeyê de bû. Îro êdî bi aweke fermî radestî serokatiya parlamentoya Tirkiye hate kirin lê. Vê yekê li nava Tirkiye hem li Enqerê û hem jî li Amedê dengvedaneke bi çi awayî bi xwe re aniye ji ber ku 12 xalên wê êdî zelal bûne em ê vê yekê jî biriya havanên xwe yên rojnamevan hem ji Amedê û hem jî ji Enqereyê hîn bibin. Li Amedê bi me re Amedê hevalê me rojnamevan Fexreddîn Kılıç. Fexreddîn demata xweş be? Dem baş weşan baş e. Fexreddîn hemas ji wê yekê dest pê bikim ev demeke dirêj e hem li nava Bakurê Kurdistanê û hem jî li nava Tirkiye. Rojava sereke ev qanûna çerçeveyê bû, îro jî hate eşkerekirin 12 xale. Piştî eşkerekirina vê yekê û îmzakirina hinek partiyên siyasiyên li parlamentoyê li Amedê li Bakurê Kurdistanê atmosfereke bi çi awayî çêkir? Belê wekî we janî ziman pêşnûmeya qanûna çarçoveyê îro pêşkêşî serokatiya meclîsê hat kirin. Ew pêşnûme qanûn ji 12 xalan pêk tê. Belê bêguman pêvajoya aştî û civaka demokratîk ku ev nêzî 2 salin berdewam dike ev qanûn gaveke girîng bû ji ber ku heta niha dewleta Tirkiye gaveke şember ji bo pêvajoyê neavêtibû. Bi vê gavê ev pêvajo wê gavek dî ber bi encamê ve biçe. Di vî warî da bi kêmasî û nebestiyên xwe ve bi kêxweşî hate pêşwazîkirin. Yani bi rastî gelê Kurd bi fikar nêzî vê pêvajoyê bû ji ber ku dîroka dewleta Tirkiyeyê de heta niha tu geşedanên wisa çênebûne û deman pêvajoya 2015 jî berçav digirin bêguman fikar çê bibûn ji ber ku nêzî 2 sale dewletê tevî ku tevgera azadiyê û rêberê gelê Kurd bi rêza Abdullah Öcalan gelek gav avêtin jî cara ewil e gaveke şêmber tê avêtin. Di vî warî de ev fikarên gelê Kurd hinek be jî ji holê hatin rakirin ji ber ku ev pêşnûme qanûne destpêkê pêşiyê dê li berdana bi hezaran dîlgirtiyên siyasî wê veke. Ev jî bêguman cê kêxweşiyê ye. Di vî warî da Fexreddîn ez vê yekê pirs bikim niha 12 xalên ku heye hema bêje naveroka sereke me jî bi bînerên xwe re par vekir. Lê bi taybetî li Bakurê Kurdistanê piştî ku ev 12 xal hatin eşkerekirin êdî xalên herî serekeyên ku wisa bêjin li nava Bakurê Kurdistanê deng ve dida nîqaş li ser çêbû di nava koçe û Kuranên li bajarên Bakurê Kurdistanê de êdî hatin nirxandin çi bûn? Belê. Ya bi rastî gelê Kurd yani destpêka pêvajoyê yani banga aştî civaka demokratîk ya rêberê gelê Kurd heta niha daxwaza wan a sereke ew e ku sermüzakerevanê vê pêvajoyê rêberê gelê Kurd bi rêza Abdullah Öcalan ku bi awayekî fîzîkî azad bibe. Belê her çi qas vê qanûna destpêkê de cih negirtibe jî ev daxwazên gelê Kurd berdewam dikin. Yani ku şert û mercên rêberê gelê Kurd bên rastkirin û azad bibe. Lê wekî me got ji ber ku ev destpêkeke qanûnên piştî vê gavê şûn da bên çêkirin bêguman dê ev daxwazên gelê Kurd jî bên bicîhanîn. Vê qanûna heyî bêguman tişta herî ku gelê Kurd ser disekine azadiya girtiyên siyasî ye û her wiha hem azadbûna girtiyên siyasî hem tevlîbûna we ya nav siyasetê hem jî em bêjin şervanên azadî yani gerîlayên tevgera azadî ya Kurd paşve hatina wan bêguman ev hemû jî bala gelê Kurd dikşîne û em bêjin gaveke serekeya vê pêvajoyê bû. Ev jî cê kêxweşiyê ku di vê pêşnûme qanûnê de cih digire. Elbet wekî me anî ziman hinek fikarên gelê Kurd hê jî hene ji ber ku her qanûnekê jî şertek daniye ber. Yani
Minak girtiyên azadiyê de girtiyên siyasî wê bên berdan lêbenê bi şert heta girtiyên cezayê ve 5 sala û jor wê 2 sala bê taloq kirin. Girtiyê 15 sala û şûn 15 sala ceza xwarî û jor wê 10 sala bê taloq kirin. Ev şertê bi vî şeklî dîsa hinek fikara çêtkin lê wek me got yani ji bo destpêkê berdana girtiyên siyasî cihê kêfxweşiyê ye. بله نها فقط تو دبیجیم باکوری کردستان اما هم جه خلکی و هم جه آلیم پیوندیدار سیاست مداران حقوق ناسان و پیواجوی جنیز و دشوپین او ایدی اف پیواجوی بر بکو و بچم خالین و بچاوی بو که قانونه که لیورنجیم دنوا دمین پیش دوی دیار ببنه وسا بله بگومان یعنی هفدیتنا کو دوی تباخی بربر گل کرد برز ادلاو جلان راحت کرنجی گوت اف ریا 1000 کیلومتری تنه اف گاوکه اف گاوکه اف ره بداوی کرن بگومان اف نرخاندن گلک کرین بو و وقت me ani zaman yani devleta Türkiye de diroka ku sedan salan ev pirskireka gelê Kurt berdam dike cara ewle qanûneke wî savan û derbas dibe bêguman ev ji bo bi encambûna pêvajoyê gaveke girîng e ji bo aştiyeke mayînde û civakeke demokratîk jî em dikarin weke gaveke destpêkê binav bikin. بله فقرتین حوالی روزنامه فقرتین کلچ ل آمد باجر آمد یه باکوری کردستانی به مرا آمده بوم نرین او حلوستا خلک می آمدیم یه خلک باکوری کردستانی به مرا پار وکر فقرتین جبوی بجداربونی وانا گهن گله گره سپاس هر هبی سپاس خواهش و شنباش